دەم باش شاگردên هێژا بۆرەیە مامۆستا زانیاری ڕەفە 11 وانەیە ئەمە ئیرۆ تەڤنێن شیناتیە me berîn henaskiriye got zindî hemû ji şaneyekê pêk tên yan jî bêjin ji gelek şaneyan pêk tên. Lêbelê jiyana xwe di şaneyekê dest pêk dikin û ev şane parvebûn me got pê re çê dibe û dibe hijmarekê şaneyan dê û hijmarekê şaneyan dê ev şane jî di sê qata de têne derbas dibe qateya yekem jêr dibêjin qateya derbevî jêr dibêjin ektîdêrim û ya navîn jêr dibêjin mesî dêrim û ya hindir dibêjinê de indî dêrim. Tamam? Me got şane ev şaneya me ye me got parvebûn pê re çê dibe dibe çi dibe di şane. Tamam? Ev her du şane jî me got bine çin bine çar şane dibine çar şane û parvebûn dewam dike û çi dê me mamoste li vê derê dibe çi gelek şane got hatine gel hev li vê derê dibe cema tevin. Ev tevin gelek hatine gel hev bû çi mamoste bû lebat. Ev lebat hatine gel hev. Tamam? Ev bûne çi li vê derê bû pergal. Pergal li vê derê çi çê kir? Laşê zindî cema çê kir. Tamam? Li vê derê me got çi îro waneya me çi ye? Tevnin. Em îro tevnên şînatî bin duaneyên bê de me tevnên lawra jî bin. Li vê derê me got şane parvebûn pê re çê dibe dibe hijmarek şaneya heta li cema çê dibe li cema tevin çê dibe. Tamam? Manatû tevin em karin pênasekê bidine tevin çi ye? Grupek şaneyan e ev şane bi awayekî wek hevin ji hêla çi ve? Ji hêla dariştinê ve û ji hêla teşeyê ve û ji hêla çêder ve û bi irkekî çawa dirabin bi irkekî taybet radibin. Tamam? Grupeka ji şaneyên wek heve ê got ji hêla dariştinê û teşeyê û çêderê wek hevin û bi çawan jî û bi irkê wanakî bi irkekî taybet radibin. Tamam? Li vê derê em ê pirsekê kin em bêjin tivnê zindiyan hemû wek hevdûne wele ji hev cuda ne. Bersiva me çi ye? Em bêjin pirsa me çi ye? Em bêjin tivnên zindiyan hemû wek hevdûne lêbelê ji hevdû cuda ne? Ji hevdû cuda ne ji hêla çi ve ji hêla cûreyên ê şaneyên ve û ji hêla dariştinê ve jî û ji hêla çi ve jî ji hêla qaseya heyberên di navbera şaneyan de û irkê wan de ji hevdû cuda ne. Tamam? Li vê derê di cûrê ê tivnan hene. Cûreya yekem jê re dibêjin tivnên ê mêristîmî û ya duyem em ê piştre bin em ê bêjin evnakiya çi ye? Ya her hey tivnên miristîmî. Ev tivnên destpêka şînatî got çê dibe ev tivin çê dibin. Tamam? Ji van tivna ve ev tivnên destpêkê ve ji van tivnan e tivnên din çê dibin. Tamam? Tivnên din çê dibin ji van tivna tivnên din çê dibin. Me got parvebûn li cem va tivna çê dibe. Parvebûn cem va tivna çê dibin alîkarî dike ji bo çi? Ji bo mezinbûna ya qurim ev dare. Tamam? Li vê derê çi cem heye? Qurma û lotkeya ya reha. Tamam? Ev alîkariyê çi dike? Ji bo alîkariyê dike ji bo mezinbûna qurim ber bi stûrbûnê ve. Tamam? Û ji bo pêkanîna ya filînên ê darîn û ji bo çi jî? Ji bo nûkirina tovilên ê dar. Tamam?
الفيدري شانين وانا كي تشاوانا شانين ايه مرستيمي تشاوانا شانين مرستيمي بچوكن تمام ديوار نوا تنكا و شانين وانا كي تشاوانا لا توفكي وانا كي تشاوانا مظن تمام شانين ايه مرستيمي تشاوانا شانين وا بچوكن ديوار وانا كي تشاوايا تنكا و توفكي وانا كي مظن و بريا بارفبوني مظنبونا شانه دكن تمام همسن الفيدري اف تفنين ايه مرستيمي لدبشا لدجوريا اتينا دباش كرن يا يكم عم بجني دا ايه سر داي تمام سر تاي و ام يا دي چد بجني دا ام بيا دو يا تمام يا سرتاي و ام بجني دا يا دي ام بجني دا يا دويم نهامي يا سرتاي بن بشترميا دويم يا سرتاي جي افتفن الكودري موجودن الكودري هنا افتفنين ايه سرتاي د امبريو دهنا و د لوتكيا اف تكودري دهنا ايه سرتاي د امبريو دهنا و د لوتكيا ره و قرم دهنا و د دستبيكا بلان و قولان دهيا تمام ام بيجن د امبريو دهيا تمام يا جنين يعني و د لوتكيا يا افره و قرم دهيا و د دستبيكا گو پل درد كبي تيدا هيا و دستبيكا گو گلجي درد كبي تيدا هيا اف تفن اف يا اي سرتاي ل چار بشان ل چار جوريان اي دا باش کرن امي واني اخو دينن اف شاننا تمام وفيا كومي رايا الفيدري تشيل معنا الفيدري اف مرستيما يا تشيا مرستيما يا روچرما تمام اف يا تشيا افرو چرم الفيدري اف تشيا مرستيما يا قالكيا و الفيدري مرستيما يا بنجها تمام والفيدري مرستيما كوما رها تمام همي كوي كواناسكن مرستيما يا روچرم ام بيزين چاوايا جريزكي ج شانه اپيكتي جريزكي شانه اپيكتي رجريزكي شانه اپيكتي و چ دور بيشتكي چل جمع دور بيشتكي لوتكيا ره و قرم دور بيشتكي و روچرما يا ره ويا قرم بيكتي تمام مستر اشتري الجمع هي چهيا مرستيما يا قالكي مرستيما قالكي جي الفيدري مزينن ابا رش الفيدري ج قاتيكي ج شانيان اي مرستيمي بيكتي اف قالكا يا ره ويا قرم بيكتيني تمام همسا الفيدري تشل جمع هي ديسا مرستيما يا بنجه اف مرستيم قاطع نافين يا تبن يا مرستيما بنجها تمام اف قاطع نافين د تبنين اي مرستيمي ديا
تمام دكو دري دهيا د لوتكيا رهديا ود قرم ديجي و دارين اي دارين اي دارين اي چاوا اي دستيا دماري و توفلين واناكي بكتيني تمام الفيدري بشتري تشلجه مهيا ها الفيدري د لوتكيا رهدا كوما ره مرستيما كوما ره الفيدري تشتكو دري هيا ل لوتكيا رهدا هيا اركيوي ناكي تشيا اركي بارستنيت كي بارستنا لوتكيا رهد كي پارستنا اینا که چه بونا جنوی خوارن گاوا گوچه گاوا گو درباسی آخه دب تمام اف وانه امیا یه سرطایی یا دویم چوای مامسته ابنا کل بدری اف بشین ای دویم چی گوده شیناتی چدکی تمام او اکتیوا جبو پاروبونی ودگره او پاروبون چدبه تمام الفيدري ما قلت شتكي بشين اي دويم جي جودة عشانين شتكي و جودة عشاناتي شتكي و اكتيفي دي جبو بارفابوني ودگريني و بارفا ببي تمام اف هردو جورين ويناكي چون امي اينا ايچه اي هر هاي دوا هاي هاي افتفن چاوانا افتفنين جو پاروبون الجموانا كي راوستيا تمام پاروبون الجموانا كي راوستيا و هر پاروبون جموا راوستيا و هر تفنه كي باركي خوي تايبت رادبي تمام الفيدري افتفن اشتشي بونا افتفنين ايه هر هاي جتفنين ايه مرستيمي چبونا تمام جتفنين مرستيمي چبونا پشتي وي افتفنين هر هاي چدبن جوانا كي چدبن لبل شانه وانا كي چاوانم شانه وانا كي مزنا و توفكا وانا كي بچوكا تمام لبل ديواري هنجوانا كي چاوايا ديواري وينا كي ستورا تمام مستر الفيدري شانه وانا كي چاوايا شانه وانا كي مزنا توفكا وانا كي بچوچكا و ديواري وانا كي ديواري وا هنج وانا كي ديواري وا چاوايا ستورا هب تبنين ايه هر هي او جدبنا دو جورا يا كم جرد بيجن چه ايه تبنين هيسان تمام و ايه دو جرد بيجن ايه يك بوي امينها تفنين شبن امي ايه هيسان تمام اف تفنين هيسان شانين واناكي وكا هفن جهيلا شانين واناكي وكا هفن جهيلا دارشتني وتشيع واناكين وكا هفن و اف تفنين ايه هيسان دبنا چار جوري واناكين هنا تمام جوري يكم شنو ده رو چرم افجي شاننا بدرجي شانهنا تمام الفيدري اف رو چرما و الفيدري اف قالكا والفيدري مو هنا الفيدري اف چنا اف موين اي رهد تمام ماموستا ده روچرم ده چاوانه ماموستا
ji çi pêktê ji qateyekî ji qateyekî ji şaneyên ji qateyekî ji şaneyan pêktê ev qata bi çi dor pêçkiriya ev qata şaneya bi çi dor pêçkiriya bi heybera mûmî dor pêçkiriya ev heybera mûmî em jê re çi dibêjin bi navê kotî kol tê naskirin irkê vê irkê ya heybera ya mûmî çi ye kêmkirina qaseya hilma avê radibê û di şaneyên wanakê de jî çi hene bilastîdên hene tamam di navbera şaneyên ê di navbera şaneyên parîzer de çi hene mamosta weka konan hene tamam ev kon ji bo çi ne irkê wanakê çi ne mamosta irkê bûyera bêhindanê jî û bûyera valakirinê radibê tamam irkê wênakê çi ye bûyera bêhindanê û bûyera valakirinê dirabê an got em bêjin ev di ku derê de hene rûçerm pel û reh û qurm û gulan di nixumê tamam vê derê me got çi jî cem hene mû û paşîkokên ê şînatî hene irkê wanakê çi ye irkê wa mêtinê dikin û çi jî heye li vê derê weka stiriyan heye irkê wanakê çi ye irkê wa parstinê dikin tamam ev ya çi bû ev ya rûçerm bû ya dûa çil cem heye yê baran şîmî ev nakê çawan e mamosta li vê derê ê baran şîmî ev nakê çawan e teşeya wanakê mamosta hûn dibînin teşeya wanakê çawa ye pir goşeyî ye tamam valahî di navbera wan de heye tamam valahî di navbera wan de heye dîwarê wanakê çawa ye dîwarê wa tenik e ev dîwarê şaneyên wanakê çawa ye dîwarê wan tenik in di navbera wan de çi heye di nava şaneya wan de çi heye kofol heye tamam kofol hene ev irkê va ev kofol bi çi dorpêçkiriye bi qateyeke tenik ji sîlolozê dorpêçkiriye irkê wênakê çi ye avê dimjê û debotke tamam avê dimjê û debotke û çi jî hene mamosta li vê derê di şaneyê wan de bilastîdên ê kesk û ê rengî û ê nerengî hene tamam irkê van tivnê ê biranşîmî bû çi avê û tîmarê debotke tamam mamosta vê derê me nas kir irkê wênakê çi ye avê û tîmarê debotke طبعا ev ku derê de hene ev nakê ê biranşîmî ku derê de hene di reh û pelan û qurman de hene em gihane ê çi ê kolanşîmî ê kolanşîmî şaneyan wanakê teşeyên melkêşîne tamam valahî di navbera wan de tune ye valahî di navbera wan de tune ye irkê wênakê çi ye irkê wê parstina şînatî dike û hişka li cem hişka li cem lebatên êgo gihiştî û nerma li cem lebatên êgo negihiştî dîwarên wanakê çawa ye mamosta dîwarên wa stûr e çima ji ber hebûna heybera ya çi ya sîloloz ev dîwarê wanakê çawa ye dîwarê wa stûr e ji ber hebûna çi ji bo hebûna dîwarên ê heyberên ê sîloloz ev stûrbûn jî di sê
سێ جوورە هەیە ستوربوونا یا سێلیکی هەیە ستوربوونا یا سێلیکی هەیە ئەف دیوارên ê pevekin têne dîtin û stûrbûna ya goşeyî heye stûrbûna goşeyî heye ew jî dema got çi dibê dema got dîwar hela dema got çi dibê dema gihiştiya şaneyan nêzî hev dibê û ê çawa jî hene û ê hinavî hene ev jî şaneyên ê nêzî hev û lêbelê valahî di navbera wan de heye. Hem gane çi tivnên ê skêleran çîmî ya çara çi ye ê skêleran çîmî ev nake çawan e ev şaneya ev dîwarên duyem in tamam skêleran çîmî xwedî çawan e û dîwarê hûn dibînin xwedî dîwarê duyem stûrin tamam çi dihewênê heybera ya lignîn dihewênê tamam heybera lignîn dihewênê ji ber vê stûrbûnê protoplazma tê dimrê ev protoplazma ji ber vê yekê şane jî li vê derê çi dibêje dimrê tamam xwedî dîwarên ê duyem stûrin û heybera lignîn dihewînê û ji ber vê stûrbûnê protoplazma dimrê û şane jî dimrê tamam ev tivin jî dibine di cûre ya yekem şaneyên ê kevirî û lîf tamam şaneyên kevirî çawan e di teşeyeka teşeyeka nemuntezem de ne tamam dîwarê wanakê duyem stûra û weke ku derê de ne mînak em bêjin qalika ya gwîza û tovên hin baqilan de pêk tînin tamam li vê derê ya lîf li cem me çawa ye di teşeyeke çawa de ye teşeyeka melkêşî de ye tamam weke baqan têne gel hev irkê wê nake paristine tamam irkê wê nake paristine û lîfa ji bo werîs û ji bo tivnên ê cawî pêk tînin ev tivnên ê yekbûyî di hemû beşên şînatî de hene tamam ew jî du cûre de baş dibe ya yekê em bêjin ya darî û ya duwa ya tovilî tamam em karin wa bixin weka cedwelekî çêkin em bêjin ya darî û ya tovilî tamam em karin bêjin ji nahiya irk û ya ji çi pêk tê em bêjin irkê vê nake çi ye ya darî li vê derê çi dike av û xweyên kenzayî debo dike û ji reh ber bi çi ve ber bi beşê şînatî hemû kavan çê û ya tovilî tîmara got ji bûyera fotosentez û bûyera fotosentez we biriye di ya got di bûyera fotosentez ve derdikeve belavî beşê şînatî hemû kî dike û çi pêk tê ya darî ji elementên ê demarê û ji şaneyên elementên ê demarê û ji şaneyên ê branşîmî û şaneyên çi û şaneyên ê kevirî tamam elementên ê demarê
و جشانين اي كفري وجشانين اي تشا جشانين اي برانشيمي لبالي اي توفلين اي دشيناتين اي توفقرتي دا اي توفقرتي دا دشانين توفقرتي دا اشتبكتي ج لولين اي جلولين اي بيجنجي و جلولين يا هيك جلولين اي بيجنجيفا ويا دوا ج شانين اي هافال بارفا و يسيا ج شانين اي برانشيميفا ويا چارا ج ليفان تمام اف اي چه اف اي توفقرتينا و اي توفرود ايش بيكتي ج يا كم ج شانين اي بيجنجي و يا دوا ج شانين اي برانشيمي ويا سيا جليفان بيكتي فيكي ما واني اخوا بداوي كر ومن خير وخشيه ذا حتى واني كده